Varojên borî du kurtefîlmên du derhênerên Kurd Afaros a Yılmaz Özdil û navnîşana Aram Dildar li du festîvala du xelat girtin. Em kabînerin belkîjan festîvala xelat girtine û ev film derbarê çi dene? Nihao! Bina! Kurtefîlmê bi navê Afaros ê derhênerê Kurd Yılmaz Özdil li hevdemîn festîvala fîlman a navnetewiya Rîverê xelata baştirîn kurtefîlmê mafê mirovan wergirt. Afaros heta niha beşdarî zêdetirî pêncî festîvalan bûye û li heşt festîvalan jî xelat wergirtiye. Kurtefîlmê Afaros li Yunanistan, Swêd û li festîvala Duhokêya navnetewî xelatê baştirîn kurtefîlm wergirtiye. Filmê Afaros herî dawî jî li festîvala Rîverê ya Îtalyayê ku weke yek ji festîvalên herî bi prestîj tê zanîn xelata baştirîn kurtefîlmê destxist. Yılmaz Özdil yek ji derhênerên Kurd e ku di van salên dawî de filmên wî rastî eleqeyeke mezin tên û li festîvalên serserê cîhanê tê nîşandan. Filmê Yılmaz Özdil barê giran jî salên borî beşdarî gelek festîvalan bibû û bi dehan xelat wergirtibû. Senaryoya filmê Afarosê ji aliyê Yılmaz Özdil ve hatiye nivîsîn. Çîroka Afarosê behsa rêwîngî û rasthatina ziko û lalo dike. Ziko kesekî şêt û aqilsevek e ku di xewna xwe de sûcekî dike û ji ber vî sûcî bi biryara gundiyan ji gund tê derxistin. Û Ziko dixwaze xwe bigîne bajêr û di rê de jî lalo dibîne û çîroka wan dest pê dike. Yılmaz Özdil di sala 1970 de li navçeya Gever a Çolemergê ji dayîk bûye. Mastera xwe ya sînemayê li zanîngeha Pantheon Sorbonne temam kiriye û di sala 2016 de li zanîngeha Sorbonne Nouvelle doktora kiriye. Özdil her wiha li zanîngeha Artuklu ya Mêrdînê mamoste ye û Afaros duyemîn filmê wî yê Honakî ye. Ew di exlaqê me xirab dikin. Niha bu cara dîmahiyê zên de ne Zikoyê şev kir. Madem wî em şermizar kirîn, divê em rûyê wî reş bikin.